Roj baş, ez Sîrwan Quço me li gel VOA 60 hilbijartin. Rawerdigirtina giştî ya Wall Street Journal û NBC ya vê dawiyê diyar dike ku Serok Obama bi çar puanan li pêş berbijarê Komarî Mitt Romney ye. Obama bi rêjeya 48 bo 44an ji sedî li pêş e û tu carî di rawergirtina li seranserî welat li paş nemaye, tevî ku pêşketina wî her gav di navbera yek û şeş puanan de maye. Lê malpera Boston dot com dibêje Romney di peredanhevkirinê de li pêş Obama ye. Heta nuha Obama sê caran bi qasî Romney di kampênê de pere xerc kiriye. Lê Romney nuha nêzîkî 60 milyon dolar heye ku ji yê Obama zêdetir e. Ev pere dikare bibe alîkar ji wî re da reklaman li wîlayetên girîng bikere. Rojnameya Los Angeles Times dibêje Obama di kombûnekê de li wîlayeta girîng ya Ohio rexne li plana Romney ya perwerdeyê girt. Obama got ku dê Romney siyasetên rêveberiya wî ji bo alîkariya xwendina bilind berovaj bike. Kempêna Romney şiroveyên Obama red kirin û got ev ji heman serokî ye ku aborî serrast nekiriye û sozên xwe ji bo xelkên genc pêk neanîne û xelkên ku berî çar salan piştgiriya wî kirin. Ev her tişt ji bo îro bi xatirê we.